روشا اردهجا شش شباطê gol li Tirkiye û Sûriyê pêk hat bandor li gelek qadin jiyanî li bajarê Kobanê kir û tevgera jiyanî hinekî rawestan. Lê piştî derbasbûna wê êdî welatiyên Kobanê vedgerin jiyana xwe ya normal û bi hatina meha adarê ra amadkariyên Newrozê dikin. Berzanî Murad ji dengê Amerîka ra got, rewşa erdhejê bandor li pîrozbahiyên Newrozê kiriye. û ji bo qurbaniyan dê Newroza hîsal tenê wek pîrozbahiyeke netewî were pîrozkirin. Bandor li ser kêfxweşî bi taybetî heye ji ber ku weke sala borî dîlan û goven negerandin ji bo xelkê me yê li Cendirêsê, xelkê Efrînê çi xelkê Bakurê Kurdistanê ji ber vê wê şahî hinekî kêmtir bê û kêfxweşî jî hinekî kêmtir bê bi taybetî. Herwiha welat Mûşîn got firojgeha wî ya cilên Kurdî li Kobanê heye dibêje. Got ji ber erdhejê û bilindbûna nirxê dolar ti kesî cil û berg ji bo Newrozê nedikirîn. Lê bi derbasbûna wê rewşê ra xelk vedgerin û amadkariyên Newrozê dikin. زلزال تدید چه بود ملت تحدید رود نکرد انا گو عید نوروز هی انا گو گوترنا انا یعنی چی که ونی خواه کار کردن در نوا بود چهار نج دیسا زلزال کیم بنال جمع کو ونی این در دیسا ملت ودگاره سو مثلا تکری آرینو یعنی دیسا شغل بگره شغل چی که انا کی چی که اسعار دوری را چی که برند بن انا کی سبی ونی یعنی ملت انا خراجت جارینو Li gorî got komîteya amadkar a Newrozê da diyarkirin. Godê ji bo rêzdayîna giyanên qurbaniyên erdhejê Newroza hîsal jî dûrî rengên şahî û kêfxweşiyê be. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.